Her musîbeteka tête serê te, her nesaxiyeka te hebîtin, jiyana xwe de hemî gava bila dilê te yê muteelliq bît Rebbil Alemînî bi tenê ve. Ne ku hindek tişta tu dilê xwe daniye ser û pişta xwe pê germ key û dilê te yê pê xweş bîtin, wel te biketin Rebbil Alemînî bi tenê ji bîr key. Belê gelî birêz bisilman, gelek cara dibînîn gelek kesêt hey ku di gelek şûlêt besît de ne ku di serkeftina bisilmana de û dilê wî yê mikum bîtin ku Rebbil Alemîn belê dê bisilmana bi ser êxîtin, belkî nesaxiyek dê girîtin yan şûleka besît ya hey hewarê xwe nagehînte Rebbil Alemînî bi tenê. Dilê xwe muteelliq naketin bi Rebbil Alemînî bi tenê ve û tewekkula xwe nadanîte ser Rebbil Alemînî. Ji wana dê bînî kabrayê seyareya hey morkeka şîn ya pê ve helawîstî elasas eva hedê min xilas ketin û Rebbil Alemîn yê ji bîr kirî. Eva hedê min ji hesîdiya çavêt hesîda parêzîtin, dê min ji bela û musîbeta parêzîtin. Helwesa ev tiştê bi xaniyê xwe ve dikin yan her tiştekî dî ku tu bi helawîsî inyeta hindê ku ev e faydekî bo te biketin yan jî zerarekî bi te bide te paş, eva he ne ji tewekkul e li ser Rebbil Alemîn gelî birêz bisilman. Eva he eqîda mirovê bisilman nîne ku ev nesaxiya he ya mişeye nav mujtemeyê bisilmana de bi am vêt însan. Dilê xwe bes bi Rebbil Alemînî germ ketin. Pişta wî ya bi wî ya germ bîtin û dilê dilê însanî li ser Rebbil Alemînî bi tenê bîtin ku belê ew e dê te rizgar ketin ji hemî tengaviya, ew e eger nesaxiyek bi serê te hatin ew dê şîfayê bo te virêketin, ne ku ev cemada dê diyêt ku tu xwe pê ve muteelliq dikey. Yan jî yê wesa hey dê nesax bîtin çîna dua ji Rebbil Alemînî biketin dê bezîte ser filan qebrî û filan çakî û filan şexsî ev xwe barî bi xwe niye û dilê wî muteelliq niye bi Rebbil Alemînî ve ku belê Rebbil Alemîn dê wî rizgar ketin. Her wekî Pêxember dibêjtin sallallahu aleyhi we sellem Men alleqa temîmeten feqed eşrek. Pêxember dibêjtin her kesekê Tiştekî bi hela wî sîtin, bi niyeta hindê ku eve dê vî parêzîtin yan evê he sebebe dê vî ji tengaviya xilas ketin, evê heyê tûşî şirkê bûy neûzubîllah. Eve axiftina Pêxember yê sallallahu aleyhî wesellem. Herwesa Pêxember bêjtin sallallahu aleyhî wesellem men alleqa men tealleqa şey'en wukkile ileyhi. Her kesekê tiştekî bi helawîsîtin, Rebbil Alemîn dê hêlî te pîviya wî tiştê ewî helawîstî û wî dilê xwe pê ve muteelliq kirî û li hîviya wî tiştê ku ew wî parêzîtin, Rebbil Alemîn dê hêlîtin û dê hêlî te pîviya wî ve. Belê gelî birêz bisilman, her wesa Pêxemberî sallallahu aleyhî wesellem carekê ji cara kesek dît, zalamek dît ku bazinkekê kiriye destê xwe ji sifrî ev bazinkê he. Îna Pêxemberî sallallahu aleyhî wesellem dengekê bilind vegotê weyhek wekî ça dibêjin weyl bo te bîtin, hîlak bo te bîtin ev e çi te kiriye destê xwe. Çunkî Pêxemberî zanî sallallahu aleyhî wesellem vî meqsedek ya vî bazinkê he hey. Îna evî kesê gotê mîne li wa hîne ku ji ber nesaxiye de ev nesaxiya he li min nemînîtin. Pêxemberî gotê sallallahu aleyhi ve sellem Ema inneha la tezîduke illa wehna. Eva he eva te kiriye destê xwe ku da nesaxiye li te nehêlîtin, çiyê ji te zêde naketin ji bilî nesaxiyê. Yanî nesaxiya te dê her zêde bîtin û eva he çi tesîrê li te naketin. Inbidha anke, vî bazinkê hev pavêje, fe inneke lew mitte ve hiye aleyke ma eflehte ebeda. Pêxemberî gotê sallallahu aleyhi ve sellem, eke tu bi vî bazinkê hev ve bimirî û tu vî bazinkê he nehavêjî û tu pê ve bimirî, Tu ebeden îflehê nabînî li roja qiyametê. Roja qiyametê dê însan çîte agirê cehennemê sera vî tiştê he. Ev dike jî em bînîn gelek kesê hey va tiştê te telawîsin. Bila gayê xwe bidene Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem xusaret nabin. Wellahî ew tiştê te helawîsî bû ku te te rizgar ketin her tiştekî hebîtin ji çav û zara bîtin ji hesîdiyê bîtin yan şîfayê bû nesaxê te bînîtin. Wellahî çiş te zêde naketin îlla nesaxiyê, çi îstîfadeyî te naketin û roja qiyametê jî dê ji xwe saretmend dabî.